Dem bi dem vasitayê ku kirine destê xwe. Yek jê vê îdeolojiyê gava ku bi rê dixin, xwestinekê li wê divê yek zimanî, yek miletî ava bikin. Ji bo vê jî çi ye? Ji bo vê jî jî asîmîlasyon jî vasitakê girîng e. Ya jê gelekî ji alî perwerdebûnê di zimanekî nû tê dê pêşiya wî bi rêkî rewa, tabîî ku asîmîlasyon bibe. Bejekî nifşekî du nifşa şûn da ziman hinda dibe. Wek kekê Nûrî got, Anka Gokî got gelek ziman kesê ku ji wan kêm tê axaftinê ew ziman ji holê radibin. Ya wê rêkê wa rewa ew ê hinda dibe. Qîmeta wî zimanê tune. Ziman bi çi awayî dijî? Ya bi gelemperî gelek kes wî zimanê diaxifin, ziman dewlemendîkî wî heye, çand pê tê afirandin. Em bêjin kî tê nivîsandin, romana wî tê nivîsandin, çîroka wî tê nivîsandin, kilama wî tê gotin, helbesta wî tê nivîsandin. Ew ziman gava bi wî zimanê tiştê çandekî tu biafirînî wê çaxê ew ziman dijî. Lê belê gava ku tu yanekî afirandina te ser ziman tune be ew ziman dimire. Yanî hem pêvî kêm dibin hem ew ziman di hemberê wî de ziman karekî feydekî jê tune. Îro gava ku li bazarê kesekî ku bazarê tiştekî difiroşe, zebzefiroşe kesekî nekare. Ku em neçin bi kurdî bi zimanê xwe pê neaxivin tişkî jê nexwazin, ew ê zanibekî ku nizanibekî ew feyda ziman jê weye zimanê xwe pêş ve nabin. Ê di mala xwe de jî der û dora xwe de jî bi zimanê xwe re wê zimankî lêka zimanekî ku desthilatdar e bi wî zimanê zimanê desthilatdar ew ê biaxive ew zimanê desthilatdar pêş bixe. Ev ya çi xwe ya dike? Ev ya li gora şert û mercê me carna asîmîlasyonê bejekî bandora xwe bide ser me me carekî bi riza xwe jî em asîmîlasyonê li xwe qebûl dikin. Ev ya bi alî rizayî xwe asîmîlasyonê qebûl dikin. Pêşiyê me got ki ev dewlet zagonê da pêşiya xwe. Bi zagonê qedexe kir. Ceza kir. Di 1940 da, salê 1940 da pey wî re em bêjin gelek kesên pêşiyê me em got dibêjin wê demê axaftina bi kurdî li hember wê cezayê pereyî cezayê pereyî da. Kesekî ku ji gund bihatina bajarekî, li gundê xwe daxil bihatina bajarekî ku bi tirkî nizanibûna ne tişkî karibû biserine ne karibû biaxivin. Perê wan ji wan cezayê wan. Heya hinkî çîroka dibêje divê wek yek hatiye bajarê Diyarbekir Qolçî hebûne wê çaxê ku ceza li wan bibin. Berê belgeya xwe da tev dayî yekê, got yekê heta êvarê ez bînim. Qol zêdî kurdî ji çi zimankê nizanim. Ez cezayê xwe pêşin bidim, ez ji xwe re dikim.